Delal Oğuz geçamına mezin anha di liseyde hazırlık dokine. İsal salavan xalas bu u peşangehek vekirin peşangeha fotoğrafan. Dinav peşangehê de du heb resmên wê jî hene. Yek jê ev e û fotoğrafê din jî ev ê jor e. Bala xwe bidin siyê, bala xwe bidin ronahiyê. Helbet em hêvî bikin wekî delalê herkes gelek zarok pêş bikevin û gelek fotoğrafan wêneyan tabloyan çêbikin. û tabloyekî din ê delalê jî ev e. Bala xwe bidinê. Di bigiştî sê heb tabloyên wê di pêşangehê de cî girtine, ev jî tiştekî baş e. Di pêşangehê de hinekî tablo hene, hinekî peyker hene, balkêşin. Yek ji van jî ev destê ku dora wê zincîr hatiye girêdan, neynek, şikandî, sînor, têl û gelek tiştên din. Wer wisa gelek hene. Ev jî bala min gelek şand dinya me jî di nav hundirê dinyayê de gelek tişt hene. Gelek tişt xistine nava dinyayê. Balkêş e, hinê din jî hene. Mesela kûsî. Bi vî awayî ciwanan, xwendekaran kedekî muhîm daye. Em hêvî bikin ev keda wan wê hê pêşvetir here. Wê her serketî min di nav jiyana xwe di nav jiyana xwe de wê her serketî bin û wê bikaribin ji van gelek tiştên baştir çêkin. Serketin bo wan.